ساڵا 2018 ji bo Rojavayê Kurdistanê ji 7 salên berê negelekî cuda bû. Lêbelê divê salê de jî hejmarek ji bûyerên diltezî û azardar derketin ku jiyana xelkê li wan navçeyan xiste jêr gef, metirsî û zehmetiyên dijwar. Di demekê de ku çavên welatiyan li jiyaneke xweş û aram bû ku tê de bêtirs jiyana xwe birêve bibin. Bûyera herî zehmet û balkêş li Rojavayê Kurdistanê girêdayê Herêma Efrînê bû ku di çarçoveya rewşavê herêmê de gelek hûrgilî hatin pêş û mijarên cor bi cor bi vê rewşê re hatine naskirin. Bîstê çileya 2018 artêşa Tirkiye li gel hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê bi êrişeke hevbeş li dijî Herêma Efrînê rabûn. Ew êrîş bi navê Operasyona Çiqlê Zeytûnê bû. Piştî 5 û 8 rojan ji şer, pevçûn, topbaran û bombebaranê Herêma Efrînê kete jêr destê artêşa Tirkiye û hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê. 18 adara 2018 hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê bi piştgiriya artêşa Tirkiye derbasî nav bajarê Efrînê bûn û ji wê demê ve pêla herî mezin a koçberiyê ji Efrînê dest pê kir û bêhtir ji 150,000 welatiyên sivîl ji cihû warên xwe derketin ji bo ku jiyana xwe biparêzin. Ji destpêka operasyonê ve hêzên Tirkiye opozisyonê gelek binpêkirin li dijî xelkê Efrînê û mal û milkên wan encam dan. Ji wan binpêkirinan kuştin, îşkencekirin, revandin, girtin, destdirêjî, talankirin, dizî û destdanîna ser mal û milkên welatiyan her wiha guhertina demografîk û tirkîkirina navên gund û bajaran her wiha navçe, kolan û saziyan ku li gelek deveran li şûna navên Kurdî navên Tirkî hatin danîn. 28 adarê jî Kongreya Damezrandina Partiya Sûriya Pêşerojê hat eldarxistin. Şeşê hezîrana heman salê rêkeftina nexşereya Minbic di navbera Amerîka û Tirkiye de hate îmzekirin ku Ankara hewl dide wê rêkeftinê berfirehtir bike heta ku navçeyên dinên Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê çemê ferat bigire. Di encama rewşa Sûriyê de gef û êrîşên Tirkiye li dijî Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bêhtir bûn. Her wiha gelek bûyerên gulebaran û topbaranê ji aliyê leşkerên Tirkiye ve li ser sînorên navbera Sûriye û Tirkiye di nav de jî Rojava û Bakurê Kurdistanê hatin kirin. Di encamê de gelek welatiyên sivîl bûne qurbanî. 6 îlona 2018 rêveberiya xwesera navendî li bajarê Eyn Îsa yê ser bi Reqayê hate ragihandin ku rêveberiyên din yên Cizîrê, Kobanî, Girê Spî, Efrîn û deverên din pê ve hatin girêdan. Dehê îlona 2018 şerê bajarokê Hecîn ku dawîtirîn binkeya Daişê ye li Rojhilatê Dêre Zor û Ferat careke din dest pê kir. Yekê mijdara 2018 dewriyeyên hevbeşên Tirkiye û Amerîkayê li Minbic ketin tevgerê. Di meha mijdarê de xalên çavdêriyê yên Amerîkayê li seranserî sînorê navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê hatin danîn bi taybetî li Girê Spî û Kobaniyê. Yek ji bûyerên xwedî bandor li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê jî rêkeftina Rûsya û Tirkiye ya kêmkirina şer li Idlibê bû ku piştî wê rêkeftinê her du dewletan behsa navçeyên Rojhilatê Dêre Zor û Ferat kir. Di nav de jî behsa navçeyên li jêr desthilata rêveberiya xweser kir ku wan ew bi nîvdewletekê bi piştgiriya Amerîkayê binav kiriye. İşte Dêrî Zor. İşte dawîtirîn bûyera balkêş ew bû ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan roja 12 çileya 2018 ragihand ku wan amadekariyên operasyona Rojhilatê Ferat bi serî kirine û destpêkirina wê jî di nava çend rojan de ye wek ku wî ragihand. Xalid Cemîl Mihemed